Li ser desteserkirina Şaswar Ebdulwahid ku li şeva derbasbûyî hêzeka Yeketî çûbûne ser mala wî û desteser kiribû, diyar e ku ev rike jî dadgeha wî hatiye paşêxistin bo 21 vê heyvê. Em ê biçine dev çavdêrekê siyasî ew jî Kîvî Dûskî dê digel me da bît. Berêz Kîvî dema te baş bî tu negirtibû jî ya min destpêkê de dixwazim wê pirsiyarê bikim. Ev çûna ser malê ji nîşkekê ve û dîsan jî li şeva tarî de tu çi bêjîn reftarek wesif dikey? Silav û rêz bo bînerên NRT'ê berêz. Bi rastî jî ev kar û reftarên têne kirin bi vî şêwazên ne dirindane ne ku cara êkê ye ji layê partî û yekêtî ven têne encamdan belkî li bajêrê Dihokê, li bajêrê Hewlêrê û evrûke jî bo cara çendê li Silêmaniyê ev karên mafyagerî têne kirin û revandina Sîpan Amêdî Duhîl Dihokê û Evrûke girtina Serokê Colaneweya Neweynuê bi van reftarên kirêt bi rastî jî wecihê Herêma Kurdistanê di nav van dewletên dinyayê de reş diken, kirêt diken, pîs diken û ev hikûmraniya bi navê Binemala Barzanî û Talebanî ku bi vî şêwazê 35 salî bi hikûmranî li ser miletê me bi rê ve diben, bi rastî jî ne karên yasayî ne û ne karên mirovayetî ne. Ez vî karî şermizar dikem. Bila rêkarên yasayî hatibane kirin, bi tenê ev ev kar û kiryare hêcetek in û şêwazê girtinê û demê girtinê ne karekî mirovayane bû. Û çetên binemalekê bi tiveng û bi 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 hemer û bi tanzêr biçine ser mala kesekî ku debance git mala xwe danebîtin, bi rastî jî karekî gelekî tirsinak e û ev e bo me diselmînîtin ku dîmahîka van cot binemala ya nêzîk e û ya nêzîk bûy. Baş e. Berêz Kîvî, diyar e ku ev rûke bê ku dadbîniyê bijîn dadgeha Şaswar Ebdulwahid bo 21 heyvê hatiye bijîn dirêjkirin heta pêncşembê ku dê bi hesab dê dadgehê tê kirin. Erê ev e çi peyamekê digihînîtin? Ev e çi raman detin ku di ev rûke de ji vê dî ji nîşkekê ve revandî û ev rûke jî bê dadbînî dadgeha wî dihête dirêjkirin? Çunkî yasa ne di destê dadgehê de ye û ew kesên bi navê dadwer û dadwerên giştî ne mafnas in, ne yasazan in û ne kesê pûçdan in û ew sînda wan ya yasayî xwarî bi rastî jî pê li wê sîndê danaye û eve jî Serûçavên binemalên Barzanî û Talebanî li dev me pîstir lê diket, reştir lê diketin û ne karekî yasayî ye bi vî şêwazeyê ku tu evrûke êkî bi vî rengê dirindane desteser bikey û bi keyfa serokê partiyekê an jî serokê eşîretekê biryara mehkemekirin û dadgehkirina wî bidey. Bi rastî jî li vê dirkê de gotineka geleka giring ya heyî min divêtin ez bo heweyên hêja bêjim ku John Stewart feylesofekê Brîtanî ye dibêjîtin kêmasiya vî serdemî net bêdengiya net kuştin û girtina desthilatê de ye belkî kêmasiya vî serdemî ya di bêdengiya kesê zulm lêkirî de. Rastî jî evrûke Xelkê me û endamêt Neweynuê û ew kesên xwebexşên Neweynuê ne divêtin li Kurdistanê û bi şêwazên gelekî berfireh û giştî birijiyêne ser cada heta 21 heyvê em xwe li hîvya biryarên eşîretgerî û binemaleyî negirîn em e jî biryarên xwe hebin. Bi rastî jî Ev gotina min bi taybet ji bo desthelata li şîna pişt Şaswar Ebdulwahidî may divêtin rêkarên gelekî tund hebin û bi rastî jî divêt helwîstê we yê tund bît û pêk ve xwepîşandanê bikin, serhildanê bikin. Bila bila sed cot sed endamên Newey Nûyê yên xwebexş û endamên perlemanî û û û endamên serkirdayetiya Newey Nûyê şehîd bibin li ser cade û kolanên Dihok û Hewlêr û Zaxo û û Silêmaniyê da ku ev biryara ya ya Bavil Talebanî û û çetê çetê binemala Barzanî bête bête paşêxistin û bête binpêkirin. Bi rastî jî ev karên henê bi bêdengî û bi rêkarên silmî na. Nabîtin em bêdeng bîn. Nabîtin em hema bên ser televizyona baxvîn an sosyal medya de bi layfekî an bi gotinekî an bi postekî em van van kesa neşên ji biryarê wan bînîne xwarê. Bi rastî jî divêtin yanî eger tu temaşa bike ye kesekê yê yê wekî Şaswar Ebdilwahid û bi gotinekê yanî ne ne top û tiveng destî dabûyne û ne çi bombêt etomî peqandîne û ne çi kuştin kirîne ev rûke bi gotinekê binemala Barzanî û Talebanî bê bêne bêne ser xet û û û berêz Şaswar Ebdilwahidî desteser bikin eve ne cihê rezamendiyê ye belkî eve bêrêzîkirine bi hestê 400,000 dengê dengderêt newey nûê. Baş e, berêz Kîvî dixwazim behsa hindê bikim ku wekî em hemî dizanîn Şaswar Ebdilwahid tenê behsa hindê kiriye ku bijîn partî û yeketî mal û serwet û samanê miletî yê dizin û çi bi petrolê bî, çi bi bacan bîtin, çi bi her şêwazekî hem her rêkareka diya hebît bigirine ber tenê ev axifne gotiye ne ku tawaneka mezin kiriye, ne kuştine kiriye, ne bijîn ewlehiya niştîmanî têk daye. Ev e çend ya rewa ye ku li nîva şevê biçine ser mala wî di nav zarokên wî de bînine derê ku hêzeka demamikdar biçin li ser mala wî de bigirin, ji nav xêzana wî bînine der û biben desteser bikin û piştî çendîn demjimêran ji nîka kongireyeke rojnamevanî bi ragehînin. Ji ber ku heta kongireya rojnamevanî jî ragehandî xêzana wî nedizanî ku Şaswar Ebdilwahid çi lê hatiye û bo kî ve biriye. Ev e çend ya rewa ye, çend reftareka rewa ye, çend ya yasayî ye ev kare dihêne kirin. Ev reftarên henê dîj ji yasayî ne û ev reftarên henê ne karên yasayî ne, ne karên mirovayetî ne. Em bi vî şêwazê yê girtina Serokê Cola Newe ya Newey Nûê bi rastî jî gelek dilteng în û em li Ewropa jî bêdeng nabîn. Em li Ewropa jî skala li ser hikmeta binemala Barzanî û Talebanî evê hikmê eşîretgerî dikeyn û dengê me û êmîlêt me ji bo hemî qunsulxane û sefaretên dinyayê dê êne belavekirin evrûke bi rastî jî ji ber vî karê gelekî kirêtê li dijî li dijî yasayê yê hemî dewletên dinyayê hatiye kirin. Bi rastî jî li vê dirkê min divêt gotinekê bêjim bila Bavil Talebanî û Mesrûr Barzanî vê gotinê baş bi xwe bikene guhar ku bikene dîrok çunkî bikene bikene guhar ku bikene guhê xwe çunkî em ji dîrokê yê fêr bûyn. Em ji dîrokê yê fêr bûyn dibêjîn demê nan bû hejaran nemînît tenahî û emanet bo berpirs û û diz û gendel û mirovêt xaîn jî namînît. Bila ew baş bizanin em bêdeng nabîn û em vê tenahiyê bi wan nahêlîn. Her çende tenahî li welatê me nîne. Lewma jî divêtin evroke li şîna Şaswar Ebdilwahid bête girtin û desteserkirin. Diviya evroke bikujên Soranê Mame Heme hatibane desteserkirin. Kanê bikujên Soranê Mame Heme? Diviya evroke li şîna Serokê Cola Newey Newey Niwê û azadîxwazekê wekî Berêz Şaswar Ebdilwahidî bête girtin, ev rûke bikujêt Amanc Baban û xêzana wî û û mindalê wî bêne desteserkirin. Ka bikujêt Amanc Baban û xêzana wî? Li şîna ev rûke li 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 şîna Şaswar Ebdilwahid bête desteserkirin, divêtin bikujên Zerdeşt Osman û Kawe Germiyanî ev rûke Li pêş çavên xelkî ne bi tenê hatibane desteserkirin, belkî hatibane sêdaredan. Divêt evroke bikujên Wedat Husênî hatibane desteserkirin û û hatibane sêdaredan. Bikujên Sadiq Emer û bikujê yê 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 Reûf Akreyî û bikujê yê yê Mihemed Simoyê Doda û evê tenê evroke bikujêt wat azadin, lê ew kesên behsê azadiyê diket bo vî xelkî û bi şev û roj li ser vî feqîr û jarî gazê, avê, neftê belav vediketin û bi erzanî û û evroke bête bête girtin li sera gotinekê, bi rastî jî ev kare dijî yasayî ye, bi rastî jî em vî çendê qebîl nakeyn û divêtin binemala Barzanî û Talebanî gotinekê baş baş bikene di guhê xwe de ku Gotineka Ferensiya ya hey dibêjîtin, Eger cilkê te spî bin xwe nêzîkî rejî firoşî neke. Divêtin evê tenê jî cilkê twa gelek spî bûn, belê ew yê xwe nêzîkî me diken û em wekî rejî firoşekî dê wan pîs keyn û dê wana xirab keyn û hemî dizî û gendelî û xiyaneta wan dê li pêş çava wergirîn. Baş e, berêz Kîvî em dizanên li hemî dinyayê dihête gotin ku yasa serwer e. Baş e boçî bi tinê bo dengê rastiyê, boçî bi tinê bo dengê oposizyonê yasa serwer e. Yanî demekî de me dît bû ku. Li Silêmaniyê di dema bangeşê de her du pismam bêjîn axiftin got bûne êk û du dijî hevdot rawestiyan ji bilî hindê jî partî wê ketî di demê bangeşê de li dijî hevdot rawestiyan boçî yasa bi wan serwer nebû boçî yasa nayet tedaxulê di van babeta de nake boçî bi tenê bo dengê rastiyê dengê opozisyonê li Herêma Kurdistanê yasa dibêjin yasa serwer e demekî de ye ku çi tawanên mezin nehatîne kirin heta reftareka bi vî awayî beramber Şaswar Ebdulwahidî bike. Çunkî ev rûke ew kesên serokatî û rêveberatiya miletekî dikin ku xwedanêt enfalan e û xwedanê 182,000 kesên enfalkirî ne û xwedanên Helepçe û birîndarên Helepçe ne, xwedanên kêmyabaranê û kêmyabarana Badînan in, ev rûke ew nexwêndewar in, ev rûke ew çetên Tirk û Ereb û Farisan e, ew divê dibêne dadgehîkirin, ew in dizî û dizî û gendelî û talankirina welatê me diben û û vî miletî birsî diken, tu temaşa bike li ser va hemî qeyran û û û û kêmiya derametî û bêmûçeyiya xelkê me, ev rûke pişnîka Serokê Colaneweya Neweyînwê bête girtin, ev e karekî gelekî qîzewen e, karekî gelekî pîs e, karekî gelekî neyî şayîsteyî serokê partiyekê ye û divêtin ev opozisyonê dî jî digel berêz Şaswar Ebdilwahidî û Neweyînwê piştevan bin û vêt baş û baş bizanin ku ev rûke eger Şaswar bête girtin û ew di bêdeng bin sibahî dê dû rewa jî êtin. Belê min divêtin ez gotineka dî bikem Her bi babetî ve girêdaye ku ev rûke hindek kes hene gelek dilxweş û keyfxweş in ku kesekê mîna berêz Şaswar Ebdilwahidî hatiye desteserkirin, gelek ji wana jî bi nav opozîsyon in û bin ve para ji desthilatê werdigirin, gelek ji wana bi bi nasnameyên sextekarî doktora heye û ev rûke zimanê wa yê dirêj e û bila ew kese baş bizanin Şaswar Ebdilwahid neyê bi tenê ye, em hemî Şaswar Ebdilwahidîn û em meydanê bo heweyê çetên binemala Barzanî û Talebanî ku di bin mêzê ve hîn paraş Bavil Talebanî û parastina partî û binemala Barzanî werdigirin, em meydanê bo hewe çol nakeyn, ev rûke em xwedanê 24 perlemanterên yên serbilindîn, ev rûke em xwedanên Yên yên 400,000 dengderên Kurdistanê ne bi hemî sextekariya binemala Barzanî û Talebanî em şayên nêzîkî 400,000 denga ji partî û yekêtî vekeyn ev kar û kiryarê têne kirin ji layê binemala Barzanî û Talebanî ve çunkî nexwêndewar in, çunkî ew kesêt nezan in, çunkî ew kesên yên ku leşker in û û xudanên tivengê ne û xeletiya me ya ji hemiya meztir ew e ku di salêt nota de demê me bajêr girtîn û û em bûyne xudanên federalîzmê, me kesên yên eşîretger û serokên eşîra înan kirîne serok û rêberê xwe mixabinî ve. Baş e, berêz Kîvî, her kesekê ku dengê cadeyê bilind biket, mîna Sîpan Amêdî perlemantarê Newey Nwê ku li Kurdistanê perlemantar e, dengê cadeyê bilind kir, tawanek beramber hate kirin. Yanî em bijîn tawaneka ne mirovane bû li gor wan rêkxirawên mafên mirovî û hemî yasa jî behsan lê dikin ku ew tawana ne mirovane ye. Ji bilî hindê jî Şaswar Ebdulwahid weke serokê velivînekê dengê cadeyê bilind dike di niha de hatiye desteserkirin. Armanca hizbên desthilatê ji desteserkirina van kesan çi ye? Ji bilî hindê jî dixwazim bizanim boçî ew kesên tawana dike nahêne desteserkirin, nahêne sizadan, nahêne dadgehîkirin. Demekî de eger kesek bihêt û dengê cadeyê bilind ketin dê hête desteserkirin û bijîn dê gelek reftaran beramber wî ken yên ne mirovane û ne yasayî. Piştî encamdana hilbijartinên bîstî heyva deha 2024ê ku velivîna Newey Nwê şiyayî 15 kursîkên perlemanî dest xwe ve bînîtin, bi hemî şêwazekî binemala Barzanî û Talebanî hatin ku berêz Şaswar Ebdulwahid û serkirdayetiya Newey Nwê qani bikin, razî bikin ku di hikmeta wan de pişikdariyê biket ku hikmeta dizî û gendelî û xiyanetê û birsîkirina miletê Kurd e, Şaswar Ebdulwahid û serkirdayetiya Newey Nwê razî nebûn li ser vê çendê. Ji ber vê çendê ev e nêzîkî deh mehan e bi ser hilbijartinê Herêma Kurdistanê ve çûn û binemala Barzanî û Talebanî neşiyayne ji tirsê Newey Nwê û 15 endam perlemanterên Newey Nwê hikmeta ya çetegerî ya dizî û gendeliyê bi kar bînin an bi cih bînin. Ji ber vê çendê kerb û kîna wa ji bo gotineka Şaswar Ebdulwahidê berêz. Evroke bi vî şêwazeyî hate encamdan. Bi rastî jî em çi cara digel hindê nabîn ku me soz daye û me soz ji berêz Şaswar Ebdulwahidî girtiye ta newey nûê 50 zaîd êk kursîka neînîtin heta mirinê dê opozîsyon bîn û dê li dijî vê vî vê hikmê cot binemalayî kar û xebat û xizmetê keyn di berjewendiya miletê xwe de. Bi rastî jî eger em temaşayî dîroka her partiyekê bikeyn û bi sera sera serê hemî partiya jî Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan her partiyeka xwe nêzîkî binemala Barzanî û Talebanî kirî ew partiye ya hatiye hilweşandin û ew partiye ya hatiye berefnemanê çoy û mînak jî me komûnîst dîtin, me Hizba Sosyalîst dît û me Partî gela caran dît û ev rûke jî em van Yekêtî Niştîmanî Kurdistan dibînîn. Bi rastî jî girtina birêz Şaswar Ebdulwahidî bi biryara Mesrûr Barzanî Weysî Barzanî bûye û ew çawa cantehelgirên yên binemala Barzanî ne di hikmeta binemala Barzanî de, di hikmeta herêmê de, ha wisa jî ew Çetên wan in li Silêmaniyê eger binemala Barzanî biryarê bide ti filan kesê bigirin dîsa jî bête girtin. Tu temaşa bike kesekê wekî min dê di sosyal medya de layfekî veket û li dijî hizr û bîrên cot binemalayî û li dijî birsîkirina ya miletê xwe rawistiyêtin bi sedeha berpirsên yên yên partî û yekêtî peywendiyê dikin ka were ka kî vî te çi divê tu çi dixwazî da em bo te bikeyn. Baş e ez razî nabim li dijî min rawestin. Pa tu bo êkê wekî berêz Şaswar Ebdulwahid çi dibêjî ku bi 24 kursîkên perlemanterên xwe li Bexda û li navxweya Kurdistanê li dijî vê desthilatê rawestiyê dê çi bi serî înin. Ev a tê te kirin karekî gelekî xirab e. Dîsa jî ez dengê xwe deme gehînme hemî endam û û xwebexş û serkirdayetiya newey nwê Xwe amade ken ji evro û heta 21 heyvê li ser cade û kolana ra ne ne derbas nebin û û û ne derkevin û serhildanekê bikin li dijî vê biryara çetegerî. Baş e. Berêz kî vî mal dinyayê hemî wisa ye ku opozîsyon wisa dihête bijîn reftarên ne ciwan beramber tête kirin yanî me li dinyaya dîtî gelek opozîsyon hene. Bo çi wisa li Kurdistanê dihête kirin dengê opozîsyonê nagehîte bijîn? Çunkî Çunkî li dinyayê hemiyê opozîsyon dengê miletî ye, opozîsyon dengê nerazî ye, li dinyayê hemiyê demokratiyet ya hey, li dinyayê hemiyê serokekê dadperweriyê hey, li dinyayê hemiyê dadwerekî giştiyê sîndxwariyê hey û ew eger serê wî jî bête têbirin ew pê li yasayî nadanîtin. Tenê li Kurdistanê ev kar û kiryarê tenê têne kirin li dijî mafê mirov, li dijî mafê giyanewer, li dijî jîngehê, li dijî axa Kurdistanê. Tu temaşa bike ev dadweriya li ser Umêd Beroşkî berî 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 meh û nîva çawa bi bi tuhmeteka dî Umêd Beroşkî tuhmetbar kir û bo şeş mehê dî zîndanî kir çunkî Umêd Beroşkî jî layengirê Newey Nûwê ye û piştevanê Newey Nûwê bo hilbijartinê di borî de Tuhmet bo çêkirin. Ev hemî ev dadwerê tenê dadwerên hizbî ne, ne dadwerê xwedawendî ne, ne dadwerên yasayî ne, ne dadweriyên dadgeha ne. Ev ê tenê çetên binemala Barzanî û Talebanî ne û binemala Barzanî û Talebanî bi mafyagerî û bi çetegerî yê vî miletî birêve diben. Ka serwet û samanê Kurdistanê? Ka ji heyva 4 û 5 û 6 û 7 û eve heşt jî hadê xilas bîtin. Kanê ew nefta binemala Barzanî û Talebanî dizît û ev rûke sê miaşên mûçexorên Kurdistanê di desta da ya yê hatiye dizînê. Kanê 59 miaşên yên mamosta û fermanbera ku eve serê 35 salan e eve dizî û gendeliyê dikin. Lewma jî ev bi vî şêwazê ku kesên nezan û kesên nexwêndewar serperiştiya miletekî zengîn û welatparêz û wefadar bikin, bi rastî jî dê bi vî şêwaze bît. Şermeka mezin e û kêmatiyeka mezin e bo şexsê Mesûd Barzanî wekî dadperwer nebît evrûke li Kurdistanê. Bi vî şêwazey divêtin Mesûd Barzanî evrûke çawa çavdêriya kurekê xwe diketin û û û dadperweriyê li ser çespînîtin. Aha bila wisa evrûke wekî babek derkevîtin. Ji bo Şaswar Ebdulwahidî jî xwe bikete xudan da em bizanîn ku me kesekê li Kurdistanê hey. Lê mixabin evro kesekê wekî Mesûd Barzanî jî yê bêdeng bît, kesekê wekî desthilatên yên Kurdistanê û ehzabên dî jî li ser girtina Şaswar Ebdulwahidî bêdeng bîn, bi rastî jî ne dadperwerî ye, rastî jî. Girtina Şaswar Ebdulwahidî ne tenê bêrêzî ye bi Şaswar Ebdulwahidî an xêzana Şaswar Ebdulwahidî. Girtina Şaswar Ebdulwahidî ne tenê bêrêzî ye bi endam û layengir û xwebexşên Newey Nûê. Girtina Şaswar Ebdulwahidî bêrêz e, bêrêzî ye bi sistemê hukimraniya miletê Kurd bo dinyayê hemiyê. Girtina Şaswar Ebdulwahidî şermizariyek e ji bo Mesrûr Barzanî û Celal Talebanî. Bi rastî jî hewe riyê xwe reş kir. Bi rastî jî hûn şermizar in. Bi rastî jî em bêdeng nabîn. Bi rastî jî hûn kesên çete û dîvelankên Tirk û Ereb û Farisan e. Kesên wekî Şaswar Ebdulwahidî bi dadperwerî û bi welatparêzî evroke çavdêriya miletê xwe biket û hûn bi vê çetegeriyê karên nerewa û neyasayî li gel kesekê mîna Şaswar Ebdulwahid bi cih bînin, bi rastî jî eybeka mezin e Şaswar Ebdulwahid bi vî şêwazeyî bête desteserkirin. Bi rastî jî şermeka mezin e bo te Bavil Talebanî got û deselatî û dadperwerî li Silêmaniyê û zona Sewz. Bi rastî jî çûna Mesrûr Barzanî jî bo min tiştekê dî diyar ket bo Emerîka ku piştî Mesrûr Barzanî plan ya hatiye dananê piştî ez biçime Emerîka hîn vê biryarê derbêxin da ku miletê Kurd hemî bizanî çi eleqet û girêdana min bi girtina Şaswar Ebdulwahid ve nîne. Ev kar û kiryarên biçîkan in. Em dibêjîn hîn nexwendewar û hîn nezan in. Em dibêjîn ku hîn kesin ne ji hejî deselatê ne. Ev kar û kiryare dev kesekê wekî Kîvî Doskît aşkera ne ku bi biryar û bi plana te û babê te û Weysî Barzanî, ey Mesrûr Barzanî, Şaswar Ebdulwahid Evrûkeyê dest yê hatiye desteserkirin. Em vê karî şermizar dikeyn û divêtin bi zûtirîn dem Bavil Talebanî eger ruha ya celaliyetê li dev bît û ruha babê xwe bivêtin şad ket di nav ziyaretî de di nav qebrî de divêtin Evrûke Evrûke berî sibahî berêz Şaswar Ebdulwahid bête azadkirin û bête di nav xêzana xwe de û bête di nav endam û layengir û perlemanterên xwe de. Baş e, Berêz Kîvî tu weke çavdêrekê siyasî lêkvedana te yan jî bijîn dîtina te bo van kiryarên Partî û Yeketî çi ye dê mesîrê Kurdistanê ber bi kî ve çîtin bi van kiryarên Partî û Yeketî hem xelkî direvînin xelkî desteser dikin dengê azad nahêlin rastiya vedişêrin û diziyên miletî dikin mûçeyî dabeş nakin dê mesîrê Kurdistanê ber bi kî ve çîtin? Bi rastî jî eger em temaşayê vî babetî bikeyn, ev rûke Rojhelata Naverast ya berev karwanekê gelekî dirêj diçît û ev karwanê he di berjewendiya miletê Kurd de ye, lê mixabin desthilat û serkirdayetiya miletê Kurd li Başûrê Kurdistanê hîç amadebaşî ji bo vî karî nekirîne. Bi girtina Serokê Colaneweya Newey Nûê û bi girtin û lêdan û qutan û û dihî di nav bajêrê Hewlêrê de ku asayîşa ya ya binemala çetegerî kesekî dikujin û li pêş çavêt xelkî û pêş çavêt mîdyakara evê tenê bi rastî jî hîç di xema miletî de nînin evê tenê hîç di xema Kurdistanê de nînin bo vana Kurdistan ne xem e ku Eger tu bêjî dê dahatê Kurdistanê çi lê êtin? Ev ê te wekî du binemalên mafyayê hatîn xwe da sepandî li ser vî miletî û hemî serwet û samanê miletê Kurd êk li zona zer û êk li zona sewz didizît û dixwet û dibet û vî miletî wisa rezîl û riswat ket rastî jî karê ne rewa ne. Lê mixabin li vê dirkê milet yê bêdeng e. Mixabin li vê dirkê dengê nerazî yê tenê Yê têtin sosyal medya de komentekê nivêsîn yan jî li ser televizyonekê gotinekê dikin. Divêtin ev deselata henê bête tirsandin û divêtin em baş û baş bizanîn ev binyatê hatiye danan ji bo vê dizî û gendelî û xiyanetê ew peymane bo ewatnabeyna Celal Talebanî û Mesûd Barzanî de sala 2005 ê demê ew dibêjinê Ew xwe peymana xiyanetkarane ye, ew dibêjinê peymana îstratejî ku bi bi rêka van vê peymanê du kompanya hatine danan, êk bi navê Kompanya Qeywan li ser navê şexsê Celal Talebanî û Kompanya Kar li ser navê Mesûd Barzanî û bûne egerê dizî û talankirina serwet û samanê miletê Kurd û miletê Kurd yê yê bêdeng e. Bi rastî jî nabîtin em bêdeng bîn, bi rastî jî divêt em serhildanekê bikeyn, bi rastî jî divêtin em rabîne ser xwe, eger ev rûke serokê Colanewey Neweynûê bête girtin û em bên bêdeng bîn û me çi helwîstên dijwar nebin beramberî vî kiryara ya qîzewin û çepel, bi rastî jî wa diyar e em ne dilsozêt Şaswar Ebdulwahidî ne, em ne dilsozêt Neweynûê. wê ne. Em ne dilsozêt xwîna şehîday ne. Em ne dilsozêt wê zehmetê ne. Eva Şaswar Ebdulwahid ji sala 2017 cola newe ya newey niwê damezrandî û heta evro ket xizmeta ya xelkê nerazî û xelkê yaxî û xelkê bêgunehê Kurdistanê dabît. Rastî jî divêtin desthelata li pişt Şaswar Ebdulwahidî may evro ke helwîstekê gelekî dijwar hebîtin li Silêmaniyê bikene agir li ser serê binemala Barzanî û Talebanî. Baş e. Kîvî Dûskî weke çavdêrê siyasî di gel me de bû gelek spas bide. Destên te xweş.